Derbarê vê mijarê, mijara aşkirakirina gorê Şêx Seîdê Pîran û herwiha hevalên wî, hevrêyên wî ku beriya 98 salan li Diyarbekirê bi darê hatin vekirin lê heya niha kes nizanît gorên wan li ku derê ne. Hevalên wî yan bijin malbatên wan yên kes û karên hem Şêx Seîdî hem hevalên wî hevrêyên wî daxwaz ji hikûmetê lanê peywendar kiriye ku gorên wana diyarî bikin ji bo vê yekê bizanibin ew li ku derê ne. Lê heya niha dewletê gorên wan diyarî nekirîne. Lewra 25 Nîsanê li Enqereyê li dadgehê ev doz bi rê ve diçin. Min mêvanekê ye Berêz Mihemed Qasim Firat, Serokê Komeleya Şêx Seîd li Diyarbekira Bakurê Kurdistanê li gel me ye. Berêz Mihemed, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê çima dewlet naxwazîtin gora Şêx Seîd û hevrêyên wê eşkera bike? Sedem çi ne? Êvar baş ji we hemiya re jî selav û rêz. Malûm e yanî ev sîstema ku cumhuriyetê damezirandine ev sîstema li ser îmha û înkarê ye. Şêx Seîd Efendî jî serhildana wî ji ber wî bû yanî wan Kurdan îmha û înkar dikir wî jî qebûl nekir. Îro jî her wiha dewam dike. Malûm e ev bû dora du sal e me teleb kiriye li dadgehê, li Wezareta Edliyê, Edaletê, li Wezareta Daxilê. Maalesef tu bersîvekî nedan me û xwe teref qebûl nekirin. Gotin em agadarî nîne ji vî meselê, em tu hacê me ji viyan tune. Qebûl nekirin. Me dubare dîsa mehkema xwe teze kir bû bi merîfeta Baroya Diyarbekir û hin baroyê din û yekînî û awqatên cuda û netîceyê de me heqek bi dest xist û bi kanala mehkemê ji Wezareta Daxilî em dipirsin ku ev şûna mezelên me li ku derê ne, mezelê me bi tevî şûna wî teslîmê me bikin. Baş e. Berêz Mihemed. Û belê. Li 25 mehê li Dadgeha Enqere hîn wê çi pêşkêş bikin? Belgeyên we çi ne ji bo dadgehê? Belgeyê me tiştên melûm in yanî cerîdê û çaxê ne û însan însanê ku şahid bûne hene, melûmatê misbet hene û yanî alemekî dizane, tewaturen her kes dizane ku cenaze û şehîd li wê derê ne û ew jî dizanin. Lê belê qebûl nakin, em nizanin mesûl em nînin dibêjin. Her kes di şûstî xwe derdixîne û mehkeme îcar bi kanala mehkemê ji Wezareta Daxilî dipirse, dibêje ku ev ev cenazana filan rojê de îdam bûne û li kê derê ne. Hûn şûna wî ji mehkemê re bibêjin yanî. Baş e, hîn guman dikin li ku derê bin ev cenaze? We zanyarî hene, belge hene? Li belê belê li serê li serê çiyê dibêjin, derê çiyê dibêjin yanî dax qapî û li wê derê xestexanekî ava bûye. Kêleka xestexanê û şûna eskerî di wî mabênê de 47 kes li wê derê de medfûn in û em şûna wî dizanin, însan gelekî însan şûna wî dizane û şehadet didin û dewlet jî pê dizane. Di 25ê mehê de saet 11 de Ew xelkê li wê derê, ew cihê Berêz Mihemed. Belê. Ew cihê hîn dibêjin em guman dikin ku cenazeyên wan, gorên wan li wê derê bin. Xelkê wê derê weke te got ku şehadetê diden. Amade ne 25 mehê bên li dadgehê li hember dadwerî şehadetê biden ke cenazeyên wan li wê derê hene? Dixwaze yani eger pêwîst be bi hezaran kes têne eger pêwîst be. Lê wa diyar e ku Evî carê ew belkî ji me melumatê musbet bipirse, şahid û û hin belge û tiştê wan bipirse. Îhtiyacî bi wî tune. Dewlet bi xwe dizane li ku derê defin kiriye. Yanî di 1930 de efûen 1930 belê Şêx Şemseddîn Şêxlerê Bokarkî ew jî bi wan re medfûn bûye. Wî xanga wî rişwet daye, bertîl daye wizaretê û eskeriya li wê derê. Birayê xwe Şêx Şemseddîn ji nav 46, 47 kesan derxistiye biriye li Qamûşlî defin kiriye. Yanî ev ya tiştekî melûm e, veşartî nîne. Lê belê. Kurd jî hene, Kurdan jî divên tune îmha. Yanê hesabê vî sîstemê li ser îmha û înkarê ye. Înşallah em viyan hildişînin û viya ji bo me yek rêkî ye, yek bawerîkî ye û em hetan dawî em ê bimeşin. Divê ku civaka Kurd, medya Kurd jî li ser vî meseleyê hesas bisekinin. Ev ya meselekî netewî ye, ev ya meselekî wijdanî ye, Baş e, ev ya berez Mihemed. meselekî olî ye. A Divê niha ku niha her kes li Tirkiye vî meselê xwedî derkeve. niha Tirkiye li Belê. hember çarenivîsasekê gelek mezin da ku hilbijartin in li 14 Gulanê birêve diçin. Di Belê. wê baweriyê de ne ku dewlet yan dadgeha Tirkiye tiştekê ji we re biketin vê carê sere daveke yanî gorên we aşkira bikin yên Şêx Seîdê Pîran û hevrêyên wî. Ji evê ku yanê ez ji Recep Tayyip Erdogan tu tiştekî umûd nakim ji ber wî kî ji ber ku şirîkî wî însanên nejadperest in û însanên munkir in. Lê belê evê cebha millet dibêjin cenabê Kiliçdaroglu eger Were ser hukum, ez ji min ez ji wan umûd dikim ji ber ku ew dibêje helalleşme, ew dibêje pêvajokî nû, ew ji radibe 500 kîlometre Temam, dest dibê xweş. heq û edalet dimeşe. Ji ber wî em ji wî umûdwar in lê ji mewcûd îqtidarê tu bektekî min tune. Temam. Berêz Mihemed Qasim Firat Serokê Komeleya Şêx Seîd li Diyarbekira Bakurê Kurdistanê li gel me wî gelek spas.